Vê carê em ê li dayikeke din guhdar bikin ka ew di nava vê dorpêçê de çi zehmetiya dikişînin, him jî ew yek ji koçberên ku hatiye bajarê Kobanî di nav rewşekî gelekî xerab de jiyan dikin li vê derê. Ka em jê guhdar kin peyama wê çi ye? Ya di îro rewşa we çi rengî ye? Tu ji me re bêje. Me rewş zehmetî dare. Mazot tune, av tune. Serikî xeromekî nikarin ciya derkevin. Ne şert hene, ne xwarin heye, ne vexwarin heye, ne mazot heye. Û va rewşa gî zehmetî dare. Em dixwazin vegerine malê xwe. Malê me, herdê me, milkê me. Em dixwazin vegerine gî. Vê rewşê em nebînin, vê ezabî nebînin. Binekî me heqa gî kîs kirine, ma va sermê digire. Wextêkî kerdene, va zarê hûr ma wanî me nameş. Temaşevanên hêja niha em bi hev re rabin ku em malê bibînin li vê derê bi çi rengî koçber jiyana xwe berdewam dikin. Wekî ku hûn dibînin ev teqane yan jî şibake ne ku kîs kirine ji bo ku vay sar nekeve hindir. Rûxmî vê yekê jî bi rastî jî niha hindir gelekî cemidiye wekî ku hûn dibînin zarok hemî di nav cihê xwe de ne. Em niha bi hev re hinekî derbasî vî alî jî bibin ku hûn bi çav bibînin îro koçber çi jiyan dikin di nava Kobanê di nav vê dorpêçê de. Ev deriyê xurfe ye ku ev xurfe ji ber ku deriyê wê tune ye betaniyek dane. Ev betanî hemî xelkên Kobanê yê ku ji mala xwe dane kesên koçber bûne. Bêguman xelkê Kobanê bi xwe jî di nav rewşekî gelekî zehmet de jiyan dikin. Lê rûxmî vê yekê hinekî bi hevdû re dibin alîkar. Niha jî em derbasî vî alî bibin ku hevalê me bikaribe hinekî nêz bibe. Yanî wekî ku hûn dibînin xelkê sobe jî daye ema ji ber nebûna mazotê ev sobe hîna di cihê xwe ye ku nikarin vê bixin.